Silav roj baş hevanno hêvîdarim herkes baş e. Mijara ku ev hefteyekê ji we re bas dikim di dawiyê de îro ket ajansan hêzên gerîla di nava amedekariyekê de ne di çarçoveya vê pêvajoya ku niha li Tirkiye dimeşe dewleta Tirkiye jê re dibêje pêvajoya Tirkiyeya bê terör em jî dibêjin pêvajoya aştiyê û demokrasiyê herkes li gorî xwe şîrove dike. Welhasıl di çarçoveya vê pêvajoyê de gavekî nû tê avêtin sibê wê daxuyaniyekî çapemeniyê were dayîn merasim were çêkirin di çarçoveya vê merasimê de çi bibe niha em eşkere nakin ji ber hesasiyeta meseleyê hevan rêz û hurmeta me heye ji biryaran re ji pêngavan re ji gavan re lê hin tişt hene dibe em hinek îzah bikin ka mesele çi ye niha em hinek serî ve bigirin gelek mijarên din jî ez îro niha ji we re behs bikim ajansa Rojnûsê ragihand vê serê sibê gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê wê sibê di çarçoveya pêvajoyê de gavên nû ê dîrokî bavêjin. Gavên nû yê dîrokî çi ne? Em ê bi hev re lê binêrin hevan nû. Wextê ku gavên dîrokî tê gotin wextê ku yekalî be normal e mirov bikeve nava fikaran. Lê divê mirov ji hevalê xwe piştrast be. Ev hêzên gerîla ku pêncî salin li serê Çiyayê Kurdistanê milletê Kurd parastine milletê Kurd wan weke liheng dibîne elbet biryara wan esas e ew li serê çiyê ne ew şer dikin biryara wan esas e tiştek ku dikeve ser me em van pêngavê wan van gavê wan hereketê wan ji we re ragihînin em navbênkarin yani em nikarin tiştekî zelal bibêjin yan jî di vîyarî de şîrovê bikin di şûna şîrovê de mirov dikare çend pirsan bike mesela çi wa hevan sibê civînekî çapemeniye yani konferanseke rojnamegeriyê tê li darxistin behsa detayên vê hemleya nû wê were kirin sibê heta sibê em li bendê bin lê hêzên gerîla wê çi bikin mesele ew e gelo wê dîsa çekê xwe bişewtînin yek ji pirsên esasî ku tê kirin ev e gelo ew çekê xwe bi şiklekî din îmha bikin gelo dibe ku ew çek û silahê xwe teslîmê hêzên navnetewî bikin ji ber ku aliyê vê pêvajoyê yên navnetewî heye dewleta Tirkiye her çend nexweze ku çavekî sêyem hebe di nava meselê de ji ber ku naxwaze dewdoza Kurd bibe navnetewî lê aliyê Kurd bi îsrar dibêje divê şahid hebin divê merov karibe di şahediya hin hêzên navnetewî de garantör jê re tê gotin di garantoriya wan de van pêvajoyan birêve bibe ev muhîm e êdî bi ser ketine neketine nizanim lê ez dibêjim qey Partiya Karkerên Kurdistanê xwedî tecrübeyekî kûr ya siyasî ye wextê ku dikeve nava van pêngavan gav davêje çekê xwe dişewtîne çekê xwe teslîmê hêzên navnetewî dike yan jî qismekî gerîlayê xwe dişîne Tirkiye hedef yani muhatap ne tenê dewleta Tirkiye ye muhatap hêzên navnetewî jî pêngavên dîplomatîk in dünya alemê re dibêje em şer naxwazin tenê derdekî me heye dawa Kurd û Kurdistanê safî bibe milletê Kurd bibe wekhev bi milletên din ên cîhanê re eger di çarçova Tirkiye'de be milletê Kurd û Tirk li Tirkiye bibin wekhev xwedî eynî heqî dewlet baxçelî nexwaze jî Tayyip Erdogan xwe qurre bike nexwaze jî di dawiyê de ew mecbûrin wekheviya Kurd û Tirkan qebûl bikin mecbûrin adet wisa ye qanûnên xwezayê wisa ne eger red bikin pevçûn derdikeve pevçûn dernekeve cudabûn çêdibe Kurdistan ava dibe ha hûn ê bibêjin em hêvî dikin ku em li hev neyên ji bo Kurdistan çêbibe ew jî tiştekî ye ew jî hêviyekî ye yani di tecrübeya hezar salî de me kiriye nekiriye di dawiyê de sal biye 2025 em hêjî ji hev însanan dikujin hêjî kîn û nefretekî wan li hember me heye ya baş merû cihê bibe çima nebe ya me tecrübe kir nebû nabe tiştekî bi zorê nabe hevan na ji ber vê yekê hûn dikarin hêviyê xwe bînin ziman hûn dikarin bibêjin em bi dewleta Tirkiye re li hev nekin ji bo ku Kurdistanekê serbixwe ava bibe çima nebe ew jî hêviyekî ye elbet tu tiştekî pîroz tune di vê dunyayê de tişta pîroz heyata însan e jiyana însan e yek carekî heqê te heye tu bijî li vê dunyayê ew ji bo te pîroz e hemî tiştên din hevan no vê dunyayê de çi heye çi tune ye bawerî
ol, ideoloji, parti, devlet tu tiştekî ne pîroz e. Hayata insan pîroz e. Tu nikarî bibî sebebê mirina însanekî. Ji ber ku ew xwezaya ku ruh û can daye te, daye wî jî. Sebep çi dibe bila bibe? Ji jiyana însan pîroztir tiştekî din tune ye. Ji ber vê yekê em dibêjin bila şer û pevçûn raweste. Ji ber vê yekê em dibêjin ya ji bo avakirina dewletekî îja peke tu însan bidî kuştin. Di zûtirîn demê de şer bisekine baştir e. Ama şiklî wî heye wextê ku me got însan pîroz e, jiyana însan pîroz e, dibe merû jiyana însan firê bike. Jiyana însan ji çi pêk tê? Ji rûmeta xwe pêk tê. Onur dibêjin. Em jî dibêjin anor. Onur ne Tirkiye, Fransî ye. Onor dibêjin. Yani însan ji vîjdanê pêk tê, muhasebekî ye di bedena însan de, di dilê însan de, ji wî pêk tê. Eger muhasebeya te a vîjdanî tune be, tu ne însanî. Jiyana te jî nabe pîroz. Exlaq, etîk, vîjdan, rûmet, mana hemî tiştê ku mirovan dikin mirov, tiştê ku jiyanê dike jiyan ev e. Îja vana hemî wextê bin pê mana jiyanê namîne. Yani wextê ku em dikevin nava pêvajoyekî wisa dibe em rûmeta xwe biparêzin. Hevan no. Derheqê vê pêvajoyê de tiştek ku em dibêjin, me çi gotibû, gelo wê komekî gerîla birêyên fermî derbasî Tirkiye bibin, ev yek ji pirsan e, ku gelek rojnameger ji xwe dikin, şîrovegerên siyasî ji xwe dikin. Gelo dibe ku rêxistin tiştekî din jî bike. Mesela ew tiştê ku me jor jmartin, mesela dîsa çekê xwe bişewtîne, çekê xwe teslimê hêzeke navnetewî bike, çekê xwe bi şiklekî din îmha bike, komê xwe gerîla bişîne Tirkiye, belkî yek ji vanan jî pêk neyne. Belkî ew bikeve nava hereketekê cuda. Belkî rêbaza têkoşîneke nû eşkere bike. Belkî rêxistineke nû eşkere bike. Em nizanin. Ji ber hesasiyeta vê pêvajoyê em texmînê xwe vê derê em nebêjin, em tenê li benda sibê bin, em texmîn nekin. Lê çi ye? Hem tişt tê nezanîn hevalno. Mesela konferansa çapemeniyê wê li quntara Qandîlê were darxistin, li nava îdareya serbixwe ya Raperînê li parêzgeha Silêmaniyê wê konferansa çapemeniyê were li darxistin. Aliyên dewleta Tirkiye çi qas li wê derê ne em nizanin. Tiştekî bînin bîra we hevalno. Tişta ku min aciz dike. Mesela di vê derê de me du bername çêkirin di derbarê daxuyaniyên dawî yê Rêzdar Duran Kalkan de roja 15 Cotmê hebû, tam beriya 10 rojan. Ji rêveberên tevgerê Duran Kalkan pir bi zimanekî zelal gotibû. Dest hilatdariyê yani AKP dest ji siyaseta îmhakirina Kurdan bernedaye. Tu lêgerînekî, tu hewldanekê çareseriyê ya AKP tune ye. Dest ji mêjiyê înkar û îmhaya Kurdan bernedaye. Çi gotibû Duran Kalkan? Ji bilî azadiya rêberapo tu kesekî nikare şervanekî jî ji çiyê daxîne. Divê herkes rast biaxife. Şiyarî kiribû. Piştî Duran Kalkan hem beriya Duran Kalkan hem piştî wî hin rayedarên din jî divê çarçovê de axivîbûn. Gotibûn êdî ji me ew qas. Heta di YouTubeê xwe de me manşet jî avêtibû. Me çi gotibû? Êdî ji me ew qas. Heta serokatiya me neyê berdan, kes nikare ji me gavekî mavekî bide avêtin. Ne? Tê bîra we. Me pir cara gotibû. Ser ne devê wan me daxuyaniyê wan ji were ragandibû. Yani mesela beriya du rojan hêlî Ümit jî derket tiştekî got. Mesela naveroka axaftina wî çi bû? Pêvajoyê ew qas jî nazik û hesas nekin. Mesela gotinê xwe bibêjin, gotinê xwe vekirî bibêjin. Yani nebêjin pêvajo xirab dibe em basa mafê xwe nekin. Yani pêvajo xirab dibe bila xirab be. Ya mühim bi destxistina mafê Kurdan e ne? Na hevan tiştek ku em ji xwe bipirsin. Yani di nava van 10 rojên dawiyê de henkî daxuyaniya Duran Kalkan çêbûye heta îro. Gelo Rêzdar Abdullah Öcalan hatiye berdan haya me jê tune ye. Mümkün e. Eger sibê gav were avêtin, gotinên Duran Kalkan li ku derê dimîne. Bi qasî ku em dizanin, tu guherîn çê nebîye.
Yani rexistin çima ji nişka vakete nava biryareke waha ku ev gaveke nû ya dîrokî bavêje. Gava dîrokî çi ye mesela? Yani eğer ev biryareke ne nişkava be, madem duran kalkan zanî bû ku rexistin wê gaveke wisa bavêje, çima hewce dît rabe saet û nîv biaxife garantî bide milletê Kurd ku ew ê tu biryarekî kongreya PKK pêk neyê. Ne? Tê bîra we. Em biryaran didin lê em pêk nayînin. Di kongreya PKK de me hem biryar dane, rast e, ama di pratikî de em pêk nayînin. Heta kînga, heta ku serokatiya me neyê berdan. Vaya şertê esasî ye. Wextê were berdan, em dikarin biryarê xwe di pratikî de pêk bînin. Yani hevando. Mesela tiştekî din merû dikare ji xwe bipirse. Tabii van pirsana em ji xwe dipirsin tenê. Tiştekî vekirî tune ye li holê. Gelo dibe ku dewleta Tirkiye bi operasyonên mezin yên îmhayê ew operasyonên mezin ku me ji were bas kiribû projeyê wan ên li ser garê yani wekî tehdît bikarbînin. Yani gef li PKK xwaribe. Yani rehîn mehîn girtibin. Yani mümkün e gelo tiştekî wisa. Yani em tenê ji xwe dipirsin. Ama ez dibêjim ev li derve îhtîmalan e ji ber ku em tev Partiya Karkerên Kurdistanê hêzên gerîla nas dikin, tu caran li hember dewleta Tirkiye li hember gefê wan, tehdîtê wan serînetê wan diye. Em sekna gerîla nas dikin. Yani eger ev gav hatibe avêtin muheqeq hevano ez divê qenaetê de me veya wisa ye yani ji Öcalan peyameke nû hatiye. Ew peyam çûye ji wan re bangeke nû li wan hatiye kirin. Lê haya me ji wê bangê tune ye, ji raya giştî re nehatiye eşkere kirin. Xuya ye eger gavekî wisa hatibe avêtin peyamekî nû çûye. Niha aliyê navnetî yê meselê hevano derdê Partiya Karkerê Kurdistanê heye xwe ji dunyayê re îspat bike ku ne rêxistinekê terorîst e. Divê tekoşîna milletê Kurd êdî rewa bibe, meşrû bibe. İnsan em karibin pir bi rehetî xebatên dîplomatîk birêve bibin. û kesên berdayî tên ji wan re nebêjin hûn terorîst in. Wel filan derê ev tişt kir. Hem divê rêxistineke nû ya ji bo pêşxistina tekoşîna dîplomatîk were ava kirin û hem jî bi pêngavên bi vî şiklî divê merûv xwe îspat bike, xwe rewa nîşan bide. Weya çawa me aciz dike ya. Halbikî bihar jî çû. Hevano em dest bi nûçeyên din bikin hinek. Hûn jî fikrê xwe binivîsînin, ez jî merak dikim sibê em weşanên zindî çê bikin. Em li bendê bin ka çê heye çi tune hevanda. Ji dewleta Tirkiye mesela ez bim ji xemên dewleta Tirkiye zêdetir ez giringî didim ser xemên me fikarên me ên navnetewî. Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli, revebirên din ên dewleta Tirkiye di derheqê me Kurdan de çi fikirin qet divê xema me nebe. Niyeta xwe ya pak em nîşanê kî bidin nîşanê dewleta Tirkiye nedin. Em niyeta xwe ya pak em dikarin nîşanê hêzên navnetewî bidin, dewletên serdest ê ku dunyayê bi rêve dibin nîşanê wan bidin dibe. Lê derdê me ku em niyeta xwe ya pak nîşanê dewleta Tirkiye bidin divê tune be. Binêrin videoya Rêzdar Öcalan ya ku bi Fatih Altaylı re kiribû wekî 2-5 hatin weşandin bi Tirkî. Video di sala 97 de hatiye qeydkirin. Ev video li cem dewleta Tirkiye bû. Rê nedan were weşandin. Ne? Di wê videoyê de çi tê gotin? Gotinên îro yên Öcalan çi ne? Eynî gotinê wî wî çaxê jî tê gotin. Divê rê bidin me em îro silahber didin. Yani derdê me ku em Tirkiye perçe bikin tune ye. Derdê me ku em ji Tirkan biqetin tune ye. Yani hûn îro çi jê dibihîsin? Yani ji va 26 salên hûn çi jê dibihîsin? Aynı tişt di 97 de li Lübnanê li Bar Elyasê ji Fatih Altaylı re gotiye. Beriya niha ji Mehmed Alî bîran re jî gotibû. Yani Öcalan tu carî fikrê xwe ve neşartiye. Ha,
Em vekî milletê Kurd, em wextê rabin misyonên cuda lê bar bikin ew tiştekî din e. Ama wî gotinê xwe vekirî gotiye. Doh çi gotiye, îro eyn tişt dibêje. Îro çi dibêje, doh gotiye. Yani vi zelala xifiye. Dewleta Tirkiye xwedî niyetekî pak biya, vîdeo diweşand û diçû cemê û 26 salan da wê bigota ya te tiştekî wisa gotiye, heqeten tu hêjî li ser fikra xwe yî. Eger wisa be em dikarin li hev bikin yani. Çima 26 sal sekinîn ji bo ku cardim biçin cemê. Dewleta Tirkiye xwedî niyetekî pak nine. Xwedî niyetekî qirêj e. Plan kiriye Kurdan ji holê rake. Dewletekî bi vî şeklî ez ra nabim, niyeta xwe ya pak nîşanê wan nadim. Niyeta me ji xwe pak e. Garantî didim we ku dewleta Tirkiye ji me baştir zane ku niyeta me çi ye. Niyeta me pak e. Li ser sînorê Banê ê Rojhilatê Kurdistanê kolberekî hat kuştin, kolberek jî birîndar bû. Mixabin. Şeva borî hêzên ewlekariyê yên Îranê li deverên sînor yên bajarê Baneyê gule li kolberan raşandin. Di encamê de kolberekî bi navê İbrahîm Pîrzand jiyana xwe ji dest da. Li gorî agahiyan gule li dilê wî kolberî ketiye, di cî de jiyana xwe ji dest daye. Kolberekî din jî bi navê Şaho birîndar bû ew birin nexweşxanê. Li gorî qanûnên dewleta Îranê divê hêz yani ev hêzên eskerî berê gule biraşînin divê sê caran daxwaza teslimbûnê yan jî rawestandinê bikin. Piştre eger guh neyê dayîn dikarin bikevin nava hereketê gule biraşînin. Lê ev hêz bê ku şiyar bikin sê cara gule raşandine. Meha borî jî herî kêm 4 kolber di encama êrişên hêzên Îranê de li deverên sînor ên cuda ê Rojhilatê Kurdistanê jiyana xwe ji dest dabûn. Di vê naberê de hevanon navenda çavdêriya mafê mirovan ya Sûriyê saziya Sor diyar kir li gund newarên Serêkaniyê eskerên dewleta Tirkiye gule li du cîwanên li bajarokê Heraniç ê Derezorê barandine. Di encamê de yek ji wan di cih de jiyana xwe ji dest daye. Dema her du cîwan hewl didan sînor derbas bikin. Yani derbasî Bakurê Kurdistanê bibin. Gule li wan hatiye barandin. İsrailê li Xezayê di çarçoveya peymanê de 154 Filîstînî berdan. İsrailê ew Filîstînî şandin Misrê wê li wê derê dibin tedbîrên ewlekariyê yên tund de li otelekî werin ragirtin. Paraniya kesên ku hatine berdan ji aliyê dadgehên İsrailê ve bi hincetên wekî kuştin, endametiya rêxistina terorê, sûçên din ên tundiyê, şiddetê, cezayê muebbetê ê hetayê li wan hatibû birê. Yek ji wan kesên ku hatiye berdan Murat Eburubî ye, 45 salî ye. Bi îdaya endametiya komekî çekdar 20 salên xwe di girtîgeha İsrailê de derbas kiribû. Ebu Rûbê xelkê bajarê Cenînê ye. Çi dibêje 20 salin ez li ji malbata xwe dûrim. Nihadî ez azadim. Lê di rastî de tiştekî neguheriye. Ez hêjî nikarim dê û bavê xwe bibînim. Piştî agirbesta ku dehê vê mehê ket Meryetê, Hamasê hemû dîlên di destê xwe de berdan. İsrail jî nêzîkî 2000 girtiyên Filîstînî berdan. Piraniya kesên ku hatine berdan vegeriyana Xezayê, şeriya Rojava, lê yên ku cezayê wan hetayê standibûn, şandin Misrê. Niha li girtîgehên İsrailê nêzîkî 11000 girtiyên Filîstînî hene. Qedera 154 Filîstînîn ku hatine berdan hêjî nediyar e. Hevan. Gelo Amerika û êrişê Venezuelayê bike, Pentagonê pengaveke balkêş avêtiye. Wezareta Şerya Amerîkayê Pentagonê ragihand ku ew ê keştiya xwe ya balafiran ya herî pêşketî ji re dibêjin USS Gerald Ford ji deryaya Spî bişîne deryaya Karayîbê. Tê gotin ev gav wê aloziya di navbera Amerîka û welatên Amerîkaya Latîn de ku ji ber êrişên li ser keştiyên sivîl bi hinceta tekoşîna li dijî maddeyên hişbir ew kartel dibêjin ji wan re rêxistinên ku maddeyên hişbir difroşin derketiye ew ê zêdetir bikin. Di 24 saatan de hevanno li Ukraynayê çi biye 1630 leşkerên Ukraynî hatin kuştin. Tevê hewldanên dîplomatîk yên ji bo rawestandina şer jî lehîna şerê Ukrayna û Rusya bi dijwarî berdewam dike. Medyaya Ukrayna ragihand ku rewşa hêzên Ukraynayê li derdora bajarên Pokrovsk û Mîrongirad li rojhilatê herêma Donetskê xirabtir bûye. Ev raportên medyayî nîşan didin ku rewşa artêşa Ukraynayê ji ber çalakiyên dronan
جبر بمباران ارتشا روسیه gelekî xirab e rewşa artêşa Ukraynayê. Wezareta Parastinê ya Rûsyê di daxuyaniyekê de wendahiyên leşkerên hêzên Ukraynayê di 24 saetên dawî de eşkere kir. Li hemû herêmên operasyonê hêzên Ukraynayê herî kêm 1630 leşkerê xwe wenda kirine. Wezareta Parastinê ya Rûsya roja îniya ragihand ku bajarê Bologovka li herêma Xarkiv sê bajarokên Donetskê di çarşovê operasyoneke leşkeriya taybet te li Ukraynayê hatine rizgarkirin. Yani dîsa xistine bin kontrola xwe. Ev meseleya Ukraynayê heqeten pir dirêj bû hevandan. Pir dirêj kirin. Vê sibê vîdeoyekî me ket weşanê. Di beşa vîdeoyê de hûn zanin di YouTube'ê de beşa zindî heye live û beşekî din heye beşa vîdeo. Di beşa vîdeoyê de Dîlan Şewqî nivîskarekî me ya hêja hevpeyvînekî me çêbû pê re. Eger hûn biçin temaşe bikin kêfxweş dibim. Acayip ji romana hez dike. Roman nivîsandin mîna av û nane. Mîna xwarinê ye ji bo min dibe. Mecbûr yani. Ne nivîsînim nabe. Nikarim bijîm. Hevan em wisa bêhêlin ez binêrim li navçeya Pîrdê ya Kerkûkê di dema propagandayê hilbijartinê parlamentoya ya Iraqê de di navbera alîgirên Kurd û Türkmenan de alozî derket. Dengê çekan hate bîstin lê paşê rewş bê ku tu ziyaneke canî çêbibe asayî bû. Piştî derketina aloziyê hêzên ewlehiyê çûn ciyê bû yerê rewş kontrol kirin. Bû yer li taxa Kurdistanê a Pîrdeyê qewmiye taxekî Kurdan e. Eniya Türkmenan ji yenekî pedekî dixwaze rewşê aram bikin. Rêxistinê binêrin çi gotiye? Kerkûk Germiyanê a partiya pedekî di derbarê bû yerê de daxuyaniyekî belav kir dibêje pedekî di daxuyaniyê de dibêje di dema aloziyên li Pîrdeyê de me tevlî pêwendî bi alîkarî pêwendîdar re kir. Em bi wara ketin nava tekîliyê rewşê kontrol bikin, canê welatiyan biparêzin, şeva borî me hevalên xwe agadar kirin, xwe ragirin. Êriş nekin. Bertekekê wisa tund jî nîşan nedin neyne provokasyonan da ku her tişt bi rêya yasayî were çareserkirin. Pedekê got em bi taybetî li gel serokê Eniya Türkmenan Mihemed Seneyan li wê derê em bi hev rabûn rewş divê were aramkirin. Êriş ciddî ye hevanno dibe ku di saetên pêşme de dîsa çê bibe. Li aliyê din 13 namzetên Partiya Iraqê ya ji bo çaksaziyê li Bexdayê bawekê komî vekişîna xwe ya ji hilbijartinên parlamentoyê ragihandin. Partiya Iraqê ya ji bo çaksaziyê îsal ji aliyê Abdulletîf Şemerî ve hatiye damezrandin. Di destpêkê de zêdetirî heftê namzetan dest bi kampanyayê kiribû. Pişre hejmarekî ji namzetên wê vekişiya bû. Hevan ev hilbijartinê li Iraqê ji were bêjim pir neket serê min. Problem heye. Di navbera Şiiyan da nakokî heye, di navbera Sünniyan da nakokî heye. Pir li hev nakin. Ji ber vê yekê dibe ku werin di hilbijartin were talûxkirin jî. Pir jî pir negirîng e. Ji xwe li welatên wekî Iraqê hilbijartin biye nebiye kî hatiye ser hikûm pir negirîng e. Rewş bi vî şekliyê ez hema biçim çend aşansê din jî binêrim. Ya girtiyê nexweş hene ya. Girtiyê nexweş hene dewleta Tirkiye bernade ya. Ya nûçeyên wisa neynin heqeten devê me ve dibe em nikarin bixwe jî em ê tiştê pir xirab bibêjin. Yani bahsa entegrasyonê dikin, bahsa formûla çareseriyê dikin. Yani kî radibe dibêje Kurd çawa entegre bibin. Ya me ji were sed carî gotiye. Yani bahsa entegrasyonê nekin, wexta wî nine. Zorî bidin ser dewleta Tirkiye ji bo mafê Kurdan qebûl bikin ya. Ya wexta entegrasyonê nine. Ez kevim ajansê me kî rabiye li ser entegrasyonê ji xwe re tişta dinivîsîne. Entegrasyona demokratîk bi vî şekliyê Kurd wisa tên helandin, Kurd wisa tevlî nizanim ku derê dibin. Vana hemî hevanno ji bo min problem e. Problemekî psikolojîk ye, mantiqî ye, bê mantiqî ye. Tiştekî dinivîsînin tenê heqekî we heye. Dewleta Tirkiye kîjan heqê neteweyê Kurdan qebûl bike, rê û rêbazê wî çi ne? Entegrasyon hêsan e ya. Aniha ez vê derê YouTube çê dikim hevanno. Kir derdê min e ku entegrê civaka Tirkiye bibim hê yan tune ye. Em însanên medenî ne ya. Em biçin ku derê li gorî wê civakê tevdigerin. Tiştek ku em dixwazin em heqê xwe bikarbînin. Perwerdeya min hebe, zimanê min hebe, bikaribim ji xwe re xwe îfade bikim, YouTube'a min hebe. Problem çi ye? Yani çima illah medbît xî bin nîrê dewleta Tirkiye. Yani vana problemin.
kes bila rane be ser entegrasyonê ji me re teoriya çêneke wextewînine anha wexta bi destxistina mafya Netewîyê Kurdan e wext ew e mesela însan têne girtin girtiye nexweş hene yani Tayyip Erdoğan çima ji me pengavê niyeta pak dixwaze ya çima ji me dixwaze em niyeta xwe ya pak nîşan bidin ew qas girtiye me nexweş hene di hepsa da ne wana serbest berdidin ser da jî însanê me dema meş û mîtîng çê dikin ji bo serbestiya wan radbin van însanan davêjin hepsê însanê ku meş pêk tînin însanê ku daxwazê xwe tînin ziman davêjin hepsê yani ew qasa mirovên bêrûmet li hemberî me ne hevan da raqîbê me dijberê me însanên heqeten însanên pir balkêşin cuda ne tenê em niyeta xwe ya pak nîşan didin ji ber vê ez bi mereq bendê me sibê ka îja em niyetekî xwe çawa nîşan didin xatirê we silav rêz hevan da